Dersa me dest pê kir. Der eva berdewam e dersa 51 ye dîsa em dewam bikin. Baş e. Ana. Me got çi? Çi tê bîra we? Mesela notê xwe nenêrin. Em çi hîn bûn? Dersa 51 dîsa. Li kazê defterê nenêre xwe re remez. Na ez dersa 51 rûpera din rast dikim. Mamoste me Em got A fêr bûn, ê fêr bûn. Me got je Fêrat. şam, je sav, je mal û Fêrat. Tamam, tamam. Jojetsa. Jojet sa Ew dersa ez dinê tî bû. ne, Ew ew dersa dinê bû. birçî ne. Hı hı, hı hı. Jê fam. Hı hı. Peki yekî ku hûn nas nakin ku ya yan jî em bêjin yekî em bêjin yekî ku hûn nas nakin yekî ji we master ku hûn ê jê re bêjin vû hûn ê çawa bêjin Monsieur hûn birçî ne tu birçî ê çawa bêjî? Monsieur, Vous femme? euh, vous avez Vous avez- faim? Femme. Aynen Vous- wisa. vous- Vous avez vous avez Vous Vous avez faim. Vous avez faim? Monsieur, vous avez faim? Monsieur, vous avez faim? Vous avez faim. Vous avez, hani vous avez. Binê tenê vûyê de diguhere, vûyê de dibe vû avê. Yê din de hev a ye. Û joyê de jî dibe ê, jê, wekî din a ye. Vous avez faim? Et vous avez faim dibe tu birçî yan dibe tu birçî nînî? Ya dû da jî tu sual heye. Na, dibêje tu birçî. Wisa dipirse. Dibê Monsieur tu birçî. Tamam. Mesela em bêjin, em du sê hevalin, ez dibêjim, em herin, ji xwe re tiştekî vexwin. Emra, mesela ez im, Emra he, Fesî he û xalê Remezan he. Em her çar dibêjin, em, işte ez teklîf dikim, ez dibêjim em herine, em herine barê ji xwe re tiştekî vexwin. On va, on va au bar et on boit quelque chose. Emrah dibêje, na dibêje. Xalê Remezan birçî ye. Em ê çawa bêjin Xalê Remezan birçî ye? No, Xalê Ramazan e fam. Il est femme. Il est femme. Na, ev jî nebû, ev jî xeta ye. Xalê Ramazan e fam. Ev jî nebû. Afa, afa, il afa. Voilà, Xalê Ramazan a faim. Il a faim ma- Çawa? Bijim il a faim aynî ne ma? Ew jî nabî te ev. Na. Il ew e. Binê, il ew e, saeta te Em baş. Sahabata me ye ke em tev hevdu nas dikin, em bi nav bev re muhatap dibin. Ha, rehmet. Ha, ya, Ha, bak. Sabah Ama için me Xalê navê Xalê Ramazan. Rame-, ku me navê Xalê Ramazan û gere em nakarin, yani nebêjin il dawe, ne? Ya, Ha. tamam, başa, başa. Ha, tamam, Başa, başa. deqek. Emrah pirsekî pir xweş got. Normal, normal, bi kurmancî gava ku min got Xalê Ramazan birçî ye, ez nabêjim Xalê Ramazan ew birçî ye. Na, ji bona mantixa me kurmanca ku min gotibe Xalê Ramazan îdî mesele xilas e. Ez bêjim Xalê Ramazan birçî ye. Lê li gorî mantixa Fransiya, Fransî ji tekrarê pir hez dikin. Fransî dikarin bêjin Xalê Ramazan ew birçî ye. Xalê Ramazan il a faim. Her du bi hev re dibe. Dikare wisa jî bêje. Baş e? Yani dikare wiha jî bêje Xalê Ramazan il a faim. Aynî tişt e ha, tenê tekrar dike. Böyle. Yani Dubare nebêje dike. jî dibe we, ne ne mamoste? Abi canım nebêje jî dibe. Lê carna dibêjin jî. Ha, rast e. Tekrar di Fransî de gelek e. Mêrik dibêje heta ku bêje em nizanim, dibêje, nabêje je sais pas, dibêje moi je sais pas. Tekrar dike. Moi je sais Me pas. fam Bêje nake. je sais pas. خلاص. Hemû dibêje moi je sais pas. Hinek jî bêjin şêpa. Belê. Je sais pas moi. Dîsa dibêje. Moyê dixine dawiyê jî wisa dikin. Ya dixine dawî ya dixine serî. Eva tamam e cemaet herkes serwext bû. Erê mamoste. Tamam mamoste. Okey. Kî dikare bêje hevalê min tî ye? Çi ye? Hevalê min tênî ye. Hevalê min tênî ye. Ez bi kurmanciya we jî bêjim. Mîra. Mon ami à qui? Nebû. Mon ami a femme. Mon ami femme. Femme. Na nebû. Mo Hevalê min kî ye werin me mamoste? Ya mo cemaet. gotina navê çîbûnê çi bû Cemaet, ya min çîbûn got- min Mon got ami hevalê suaf. min Mon ami tî ye. a soif. Ha, Mon ami a soif. Bravo. Mon ami a soif. Mon ami a soif. Hevalê min tî ye. Ew deng ji ku derê tê hevalekî we qise dike bawer kin. Tamam sekinî. Tamam sekinî baş. Mon ami a soif. Baş e. Bira Xalê Remezan bêje ez doktorim Xalê Remezan zikê te dêşê tu hatî cem min ez ji te re dibêjim çiyê te heye. Yani ez dibêjim çawa ez dibêjim qu'est-ce que ne qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que t'as? Bira kemşe qu'est-ce que Qu'est-ce que qu'est-ce que Qu'est-ce que t'as? Qu'est-ce que? t'as? Qu'est-ce que Est-ce que Qu'est-ce que t'as? t'as? Qu'est-ce que t'as? Ez dikarim wiha jî bêjim. Ez bêjim t'as quoi? T'as quoi? quoi? T'as quoi? Yani çi te heye? Ji bona nexweşiya wisa dibêjim. Nabêjim. Ez jî navê zikê xwe nizanim ez bêm ji mala dîsî. İşte binir. Evan. Ji mala dîsî. Baş e, baş e, baş e. Lê te dikaribû te dikaribû bigota j'ai mal ici daha xweş dibû. J'ai mal Ji ici. mal îsî. Wela sef neke. J'ai mal Ji mal ici. îsî. Ya tu bêjî vira min vira min dêşî. A vira min dêşî. J'ai mal ici. Ji mal ventre. Lê me got çi em viya ji binivîsînin tiştekî xweş bû. Tiştekî xweş bû. Me got zikê me dêşe. Çimkî nîşan dide. J'ai mal ici. J'ai mal ici. J'ai mal ici. J'ai mal ici. Aha. A vira min dêşê. Yani manavî a vira min dêşê. Ev ya binivîsin cima deva tiştekî xweş bû tiştê Xalê Remezan got. Belkî hûn neyê bîra we zik. Belkî bêjin pişt neyê bîra we. Belkî hûn ê nîşan bidin. Hûn ê bêjin j'ai mal ici. Ventre, ventre. Belê ventre, ventre. Ventre. Hesen tiştekî pirsî bû. Belê. Digot çima em nabêjin j'ai mal à pied, çima em dibêjin j'ai mal au pied. Ne wisa Hesen? Belê wisa mamoste. Çima çimkî a piştî ayê eger navê şehrekî be, navê însanekî be, em dîrek wî tiştî dibêjin. Mesela em dibêjin j'habite à Paris. Baş e. Je suis à Paris. Je suis à Paris tê mana ez li Parisê me. Je suis à Paris. Lê ku te got ez li restorantê me. Restorant ne navê ciyek e. Hezar hev restorant hene. Lê yek tenê Parisek e. Hezar hev restorant otomatîk le tê pêşiya wî. Ji ber ku le tê pêşiya, ev ji bona ew e Hesen e cemaet, hûn qe serê xwe pê neyşînin. Ji ber ku le tê pêşiya wî, em dibêjin le restaurant, a û le tên ba hev dibin o. Baş e Hesen. Rast e. Loma tu Belê, dibêjî je suis au restaurant. Mantıqa wî ev e. Okay? Belê. Dest xweş mamoste. Belê spas. Cemaet em dîsa dewam bikin jê mal îsî pekî kî dikare bêje zikê min diêşê. Bira Mistefa bêje, bira Mistefa bêje. Je mal ventre. Aha, je mal ventre. Pir baş e. Yani pir ne baş e esas te du xeta kir. Dîsa bêje. Je mal ventre. Okey, te ana xetayek tenê kir. Aha. J'ai mal au. J'ai malade ici. J'ai mal au ventre. Voilà, j'ai mal au ventre. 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 Voilà, ventre. Ventre. J'ai mal au ventre. Bira herkes viya binivîsîne. J'ai mal au ventre. Ez xwendina wî jî dinivîsînim ji we re. J'ai mal au ventre. Zikê min diêşe. Fesî hûn jî wisa dibêjin ne wisa? Wan dibêjin zikê min diêşe. Her eynî ye. Tamam. Okay. J'ai mal cœur. Au cœur. Bravo, super. Bêqusur. J'ai mal au cœur. Au cœur. Voilà, j'ai mal au cœur. Yani çi? Qelbê min diêşe. Dilê min diêşe. İşte ku got qelbê min diêşe em zanin ku li ba doktor e. Ku got dilê min diêşe ez zanim ku pirsgirêka wî bi Evîndar e. Evîndar e. İşte bi Fransî her du jî eynî ye. J'ai mal au cœur. Dilê me hemû ya têşe. Ber ku. Mal o em ra te tiştekî xweş got loma ez ê binivîsim ra cim'e jî binivîsine. J'ai mal au cœur. Mamoste ev tiştê aha ji me re lazim e gere tu vana pir me re bêje. J'ai mal au Vana cœur. gelek vana gelek kêrê me têne. Tabii tabii na na rast e. Aha bira cemaet binivîsîne ser deftera xwe viya. Ez jî xwendina wî binivîsînim ji mal au cœur. Cœur. J'ai mal au cœur. Aha min nivîsî dilê min diêşe, qelbê min diêşe. Okey. Cemaet. Ana. We tiştekî ferq kir gava ku min got j'ai mal au pied. Ne wisa me wisa got. J'ai mal au pied. Ne were? Belê. We qet tiştekî ferq kir navbera Fransî û Kurmancî de di wir de? Ferq kir mamoste eynî pî. Piye her piye mamoste. Ve em kelimekî din jî hîn bibin ji viya însanê peyade, însanê ku ereba wî tune peyade bi Fransî jê re dibêjin piéton. Piéton. Belê. Cê piya tu bêjnê. Na ji bona mesela em bêjin gava ku tu em ereba xwe dajoyî mesela ciyê ewa însanê ku derbas dibin mesela de xêz hene wisa îşaret hene dibêje hani viya erebe ji vira derbas nabe tenê dibêje piéton yani yê ku erebê wana tune yê ku peyade ne. Yê bê erebe. Yani yê bê erebe piéton peyade însanê ku bê erebe bi peya diçe peyatî diçe dera. Okay? Bi Tirkî yaya werê ne mamoste? Bi Tirkî yaya aynen. Na kaldırım nîne nayê manê. Ya û de hindek cade hene, binê, hindek cade hene, tê de erebe Ewa derbas çixziya dibe. lê dixin seva mefê peatî pê derbas bikin. Aynen cade hene mesela dibêje tenê piyeton e, tenê peyade dikarin derbas bin. Yani erebe ra erebe nikarin derbas bin. Ji wê de dibêje piyeton, yani tenê insanê peyatî bê erebe. Ciyê bi xwe girte. Piyeton. Piyeton yani peyade, insanê ku piyatî diçe ya ya. Ku em ra. Piyatî aynî zatî ji ber xwe. Ez ki peyatî biçim ewra. Aynen wisa. Saeta te xweş piyeton jî ji bona wî kesê tê gotin ku ereba wî tune, peyatî diçe hindera. Mesela dikarim bêjim je suis piéton. Ez peyade me. Yani ez Ez peyatî. peyatî diçime dera. Ez peyatî diçime dera. Ez bê erebe me. Okay? J'arrive piéton. No, ew tiştekî din e. Je suis piéton. Ez peyade me. Je vais à pied. Je vais à pied yani ez peyatî diçim. Je vais à pied. Ez peyatî diçim. Ez peyatî diçim. Herkes vê من اواد دیدیتی اما مستا la rue piéton. Voilà la rue piéton aynen yani cadde ya peyade ya. Yani araba Bê erebe. Bê erebe. Men. Herkes nivîsî je vais à pied, je vais à pied ez peyatî diçim. Je vais à Paris mesela em bêjin je vais à Paris à pied. Ez peyatî diçime Parisê. À pied. À pied. Me xetakî piçûk di nivîsê de à pied. Okey. Pirsek ji bona Xalê Remezan. Xalê Remezan mesela ez doktor im, ez ê bêjim çiyê te heye, tu yê ji min re bêjî piyê min dêşê. Baş e? Okey. Bravo. Monsieur, qu'est-ce que vous avez? Qu'est-ce que vous avez? J'ai mal. Ji mal û piyê. Cardin bêje dengê te nehate me Xalê Remezan. Me got ji maladê a piyê. J'ai mal au pied. Au pied. Tekrar ke Xalê Remezan. J'ai mal au J'ai pied. mal au pied. Ok, monsieur, d'accord. Et vous avez mal au pied depuis quand? Çingî va e. Ah, Toujours. Monsieur, je parle pas kurde, hein, désolé, hein. Je parle pas Ouais, kurde. ouais, ouais. Vous avez- Désolé, excuse-moi. J'ai mal le pied 2 jours. J'ai mal au pied depuis 2 jours. 2 jours. Baş e. Ji bîr neke Xalê Remezan, tê her tim bêjî depuis, depuis deux jours. Yani du roj e. Depuis 2 jours. Ulan, ji xwe gava Depuis ku hûn- deux café, ew deux devamlî seriye kî tê xwendinê te. Mesela bêje ez qet çayek qehweyî jî çêdikim, tu dibê deux café pour toi, he? Deux pieds. Na, ew tiştekî din e. Xalê Remezan, ew du do ye, du do. Ha. Ew Deux pieds, ez bêjim her du lingê min dêşê. Na, depuis yani, ewa du roj e. Depuis Ha. quand? Depuis Depuis quand? ew tiştekî. Binê Xalê Remezan, dinivîsînim. Depuis eva deux. Yek û reqame ya du diya ye. Deux. Okay. Depuis 2 jours, yani ev du roj e. Depuis Depuis deux 2 jours. jours. Xalê Remezan, ay, hemû yek cümle ye yani. Okey. Cemaat binêrin. Yani viya fehm bikin. Ji îro pê ve, ji îro pê ve îdî netirsin. Gava ku hûn çine, hûn dikarin bêjin ez çime ba doktor. Heqeta hûn dikarin bêjin. Ya wê ji xwe ji mêrê ji we re çi bêje? Wê bêje qu'est-ce que vous avez? Qu'est-ce que vous avez? Hûn ê bêjin j'ai mal au pied. Wê bêje depuis quand? Ji kingî ve ye? Ev va heftekî ye. Okey. Yani îdî hûn eger hûn bikaribin va tişta bêjin ji xwe êdî demekî hûn dikarin ew xwe bêjin derdê xwe bêjin xelas wê êdî ji we re bêje. Wê em ê ana tiştekî hîn bibin em ê bêjin de doktor carna mesela gava ku te got piyê min dêşê doktor piyê te radike vir de dibe wê de dibe ne wisa ji bona ku fehm bike ka bê ku der dêşê çawa dêşê ne wisa. Belê. Em ê ana hîn bibin em bêjin dêşê. Dêşê. Em ê tenê viya bêjin. Dêşê. Em ê çawa bêjin? Il fait mal. Mala mal mal Belê. Hesen pir nêzîk bû. Hesen pir nêzîk bû. Lê ne tam ew e. Mal Berê xwe bidinê. Dikare wiha bêje, eger dest meselen bêjin piyê te ro kir aha kir, wê bêje dêşe, wê bêje sa, yani ev, sa, fê, yani dike, sa fê, yani dike, sa fê mal, bira ke bêje sa fê mal, Ça fait mal. Ça fait mal. Ça fait mal. Sa, ça fait mal. Tekrar kir. Ça fait mal. Ça, ça fait Ça fait mal. mal. Bine min digot çi? Min digot Fransî tekrar dikin her tim. Dikare wiha bêje sa, sa, dikare du her duya tekrar ke. Ferq nake. Moi, je, il, Xalê Remezan. Ew qe guh nedine wî. Ew tekrar e. Sa, sa, ça fait mal. Yani eva, eva diêşe, eva diêşîne, em wisa bêjin. Eva diêşîne, em karin wisa jî tercüme bikin. Diêşîne, ça fait mal. Değişine. Yani tercüme değişine çêtir e. Yan jî değişe gerçi her du jî eynî bi kurmancî nêzîkî hev in. Okey. Doktor wê wisa bêje ku te got erê değişe tu yê çawa bêjî? Erê değişe. Oui, ça mal. Oui, ça fait mal. Tu yê eynî tiştî Ça fait mal. Oui, ça fait mal. Mîna erê bifikire Mistefa de gava goştera dibêje il va bien ew ew baş e tu dibêjî wî il va bien te her çi dibêjî. Ha belê. Ta komunist. Mîna ku mîna ku ez te re bêjim bêjim Mistefa diêşe aha aha diêşe ez bêjim wala aha diêşe binê bi kurmancî te eynî çi dibêjî. Pirsa cevap yek in. Sadece ez wî dikim, wî ça fait mal. Aynen, aynen. Û û tiştekî de jî û melodiya gotina xwe diguherînî. Gava ku ez te re dibêjim pirsa dibêjim ça fait mal. A wî Oui, ça fait mal. Aynen. Erê diêşe yan jî diêşîne wî ça fait mal. Encore, encore. Viya binivîsî cima vana zaf mühim in. Cima vana ji me re lazim e jî vana baş hîn bin. De mamosta ku tarî doktor ew te be film ya. Erê. Alo, win hene? Em hene. Tu çi doktor? Doktor ey filma te bikişîne. Ey bije gimiko yani yan xwazir ke yan yek du sê nefes bigre nefes berde nefes bigre nefes berde. Soxtî. Nefes bigre Berde. Tamam. Nefes bigre ve bije respire. Ha respire. Respire. Ha xwendina jî binivîsînim. Respire. Respire. Okay. Jûbî. Yani nefes bigire, respire. Ku berde jî bibije laş. Berde, laş. Mamosta dikarim tiştekî bêjim laş. Dibêje. Çand karî. Dengê min çi? Na dengê te tê. Ya têt. Mamosta ez ê bêjim ka tu bêje rast e an ne rast e. Ji ji respire parce que je vis. Je respire parce que je vis. Rast e. Rast e tamam. Lê tiştê ku te got yani te got ez nefes dikim çimkî ez dijîm. Ez sax im. Aslında jo بخود بخود قاعد كم يعني بخود تاخذ میجم بود کاراست نمواد rast e. Rast e. Demet ana Te got berdan çi bû mamoste? لاش leş. Berde yani. Tamam derd bêje respire leş. Berde. Leş. Laş. Okey cemaat ana em devam bikin. Mesela em bêjin Fesî û Mîran her du jî nexweş in, zikê wana diêşê. Wê her du bi hev re werin ba doktor, wê bêjin zikê me diêşe. Wê çawa bêjin zikê me diêşe. On a ouvert. Çi? On a ouvert. On a Nebû, nebû, bira bira ew ê bêje, bira Baran bêje. Mamosta bibore. On mal On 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 a mal ouvert. Bravo, teze çi bû? On a mal au ventre. On a mal au ventre. On a mal au ventre. Zikê me diêşe. On a mal au ventre. De îdî îdî hûn bi Fransî zanin. Em bêjin hûn wekî tercüman çûne tevî hevalekî xwe hûn çûne ba doktor. Mesela em bêjin Emrah û Mistefa bi hev re diçine ba doktor. Emrah em bêjin Mistefa ji bona Emrah tercümaniyê dike. Ez doktor im. Ez ê bêjim çiyê wî heye wê Mistefa ji min re bêje zikê wî diêşe. Ez bêjim Mistefa qu'est-ce qu'il a? Il a mal au ventre. خلاص خلاص Il a mal au ventre zikê wî diêşe. Il a Bravo Mustafa bêqusur bû her bijî. Il a mal au ventre. Il a mal au ventre. Xwendina yani zikê wî diêşe. Il a yani êşa wî heye li zikê. Kelime Zikê wî diêşe. Mamosta pisyarek. Kerem ke. Eger doktorê got kî dere te têşe? Tamam bêje. Ne, pisyarê. Ev pisyar dibe çi? Tamam, tamam tu bêje, tu bêje. Ev tiştekî pir rehet e. Ça fait mal où? Çê dibe, çê dibe, ça fait mal où çê dibe, lê em dikarin bi ew jî bipirsin li ku derê êşa te heye, em wisa bêjin. Qu'est-ce qui mal où? Qu'est-ce qui mal où? Deqekî, deqekî. Ez çawa dibêjim tu diêşî. Êşa te heye. Ez çawa bijim êşa te heye. Mamoste tamal kuwa tamal kuwa. Mal ku Tamal kuwa tê mana çi êşa te heye. Zanî? Tamam. Tamal u tamal u. Ha, aynen. Li ku derê êşa te heye. Tamal u. Aynen. Aha. Tamal u. Lê tiştê ku binê berê xwe bide tamal u. Lê tiştê ku ew ê got Hesen got ew jî rast e. Sefê mal u ku der diêşe. Ku derê te diêşe. Ku derê te diêşe. Tamal uf. Jemal îsî vira min diêşe. A vira min diêşe. Jemal îsî. Ana em dibêjin diran ne wisa? Diran. Didan. Ew ê çi dibêjin? Fesî hûn çi dibêjin? Didan. Didan. Aynı mamosta. Didan. Hûn dibêjin didan, hûn nabêjin diran. Bijin didan. Didan. Aynen. Ya we hê nêzîkî kurmanciya we kurmanciya Fesî wana hê nêzîkî Fransî ye. Wana dibêjin didan. Hûn ê tenê diyê rakin, hûn ê tenê diyê rakin dibe Fransî. Kurmanciya Fesî wana wisa ye. Hema diyê rakin dibe kurma Fransî dan e. Dan. Dan. Bi Fransî diran dan e. Dan. Ez ê bêjim diranê min diêşê. Ez ê çawa bêjim diranê min diêşê. Ji mal ma ma Ji mal û ma dan dan. dan. Bravo Fesî. Bravo. Ji mal û dan. Xelas. Dan. Belê Mîran tu ê nebêjî ji mal ma dan. Bi kurmancî nefikre. Em bi kurmancî dibêjin diranê min diêşê. Ne wisa ye. Fransî dibêjin êşa min heye diranê da. J'ai mal aux dents. J'ai mal au ventre. J'ai mal aux pieds. Baş e? J'ai mal aux dents. J'ai mal aux dents. Ez ana dinivîsînim. J'ai mal aux dents. Eh, j'ai mal aux dents. J'ai mal aux dents. Xwendina wî ye j'ai mal aux dents. Yani diranê min diêşe. Didanê min diêşe. Qayde ku. Vay ta sê kursî û ê telal dî. Perçeyî bû ana û bin hawa dikişe. Ew ê law bûyî. Ew ya qeyd ka ew ya jin rast. Cemaet, bira kes viya binivîsîne ser deftera xwe. J'ai mal aux dents. Ez ana behsa tiştekî dikim lê em ê yanî tenê behs dikim çimkî lêva meriva zêde nayêşe yanî em bêjin belkî emrê meriva de carê belkî qet carê carê jî lêvê meriva neyêşe lê tenê viya dibêjim ji ber ku nîşanî we bidim ku ev Nêzîkayiya kelîma di kurmancî û fransî de ne tiştekî tesaduf e. Gava ku te got piyê ku te bi kurmancî got pê, ev ne tesaduf e. Ku te got diran, didan, ku te got dan bi fransî, ev jî ne tesaduf e. Îcar tiştekî din ez lê zêde kim ku hûn baş bizanibin ev tiştê ku ez dibêjim ne tesaduf in, koka vana yek e. Lêv lêv bi Fransî lèvre lèvre. Lêv tê mana lèvre. J'ai mal aux lèvres. Ew nêzîkî ha. J'ai mal aux lèvres. Bi Tirkî dibêjin dudak mesela. Tu eleqa wî tune binê. Kurmancî û Fransî Kurmancî û Fransî hev qas mesela nêzîkî hev dibin di hin tiştê de ku te texmîn nakî. Tu texmîn nakî yani. Ji bona wî ev ya ji bona we şîretekî ye jî her carê çi tiştek detay jî dibe bifikirin kurmanciya heye ya tirk yani eceba kurmanciya wî nêzîkî Fransiye ya na. Bipirsin ji xwe. Okay? J'ai mal aux lèvres. J'ai mal aux lèvres.